مجارة هەری گەرمە نیقاشێن زۆر لەسەر vê mijarê kirin li Tirkiyeyê beşek dibêjin ku ev jî beşekin ji xebatên helbijartinan, propagandeyên helbijartinên Huzeyrana sala 2023 weke Bekir Bozdağ Wezîrê Dadê Tirkiyeyê di axiftinên xwe da gotiye ku CHP dixwazît vê mijarê vê babetê yanî weke destkeftek bi xwe durust biketin û dengên dîndaran, îmandaran li Tirkiyeyê bi dest bixîtin. Vê mijarê digel berêz Profesor Serap Yaziç, Profesora Destûra Bingehîn û her wiha Cêgira Serokka Partiya Siberrojê ji Enqereyê gotûbêj dikin. Berêz Serap, tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24. CHP yan bijin mebesta serekiya CHP ji pêşniyarkirina vê yasayê, vê qanûnê çi ye di vê demê da? Dixwazît çi mebestekê, çi mesicekê bigehînîtin? Aslında ararsanız bunu Hinde rastiye bu hazın Brez Muharrem Sarıkaya Dukuncika Xaya Rojnamaya Haber Türkiye'de eşkere kiri bu. Cumhuriyet Halk Partisi Partiya gel akomarı sahada yaptığı çalışmalar sırasında dıxabatın xeyên meydanî de bu yönde bir garanti talep etmesiyle ragihand ku xelk dixwazin li ser vê yekê garantiyek dixwazin xelk. muhafazakar Bi taybetî ew girseyên muhafazakar bir ji ku seçimde ji CHP'ne etmesi halinde heke de hilbijartinên din de bir yasak dengên zorîne ve dest bixe divê garantî bidin ku ew mijara serpoşê serpoşa qedexe nakin garantiyek wiha xwestine û lewma nirava CHP'de xebatek hatiye kirin û lewma pêşniyara yasayê hatiye amade kirin Brez Kılıçdaroğlu eşkere kir vê yekê. Başa. Parta Siberrojê jî yan bijin masaya şeş alî heman nerîna CHP heye dixwazin birêya qanûnê vê yekî yek alî bikin yan jî birêya weke AK Partî dibêjîtin destûra bingehîn serraz bikin. Cumhuriyet Halk Partisi Partiya gel a komarê vê tiştê wekî pêşniyara yasayê henase kir û wekî min jî amaje kir ew dengderên muhafazakar CHP dixwaze xemên wan belav bike, xemên wan nehêle partiyên şeş alî, masaya şeş alî vê mijarê gotûbêj nekirine. bu teşebbüsünü Ez vê hewla Brez Kılıçdaroğlu'yu erenî dibînim ji bo çi ji ber ku CHP li ser azadiya olî olabileceği izlenimini veriyor. naxwaze peştir li ser dengderan hin dengderan CHP Daha huzurlu velê nîşan da ku wekî ku oldaran sînordar dike azadiya oldaran sînordar dike lê ev soza Kılıçdaroğlu ez erenî dibînim baş dibînim. Başa. Bekir Bozdağ Wezîrê Dadê Tirkiye dibêjîtin ev hewla CHP ji bo vê yekê ku dengê dîndaran, îmandaran bi dest bixe. Mebesta wê ne azadiya olî wîcdanî ye. Tenê destxistina dengan e. CHP aslında bir Rastiye de liberalleşme CHP sürecinden geçiyor. pêvajiyeke liberal bûnê daya pêşiya xwe. Atmadı. CHP ne tane vega ve ne avetiye CHP veki Hindistan'ın di serokatiya di daxuyanî Kemal Kılıçdaroğlu da girdi bu. Kılıçdaroğlu gotu bu hak helal kirin. Ev tegaha hak helal kirin ev bu ku ev şaşin bereyên CHP'de ev aliyen ku sitembar bune jibawan hemyan bu li derê tiştekî gerîb û acêb niye li vir di hukuka kamuya de jibo ve tişte tê gotin ku rubrubûn lema rubru dibin eger ku sitembarî eger ku xedir hebe û mirov sûd ji êşan
هکه او ور بگیرن و او جی دخوازن جبو کسوده جب رابطه خوار بگیرن دکار لیواری جبو خازن روبریه شاشی برای خوب سراب yani beşekadın jivolatin Türkiye'ye jidibejin ev çendin sala li Türkiye'ye ev ne müjara sereki ev ne probleme ne prizgirike yani afret azade xwe hicab bike xwe balapoş bike yan jî xwe balapoş neke niha cenab-ı te li hemberi min e balapoş niye ez bar nakem di Türkiye'de kes li ser te ferz biketin tu xwe balapoş bike yan balapoş neke yani çima niha opsiyonê ev mijare durust kir ev mijare xulqan sedem avan tine destxistina dengane Evet. Demin bahsettim ben. برین همین گوت Sarıkaya'nın مهارم سارکایا yazısındaki دنیوی açıklamalara صحوه اشکره belli کرده بو açıklamadan bahsettim. من بحثا نویساوی جکر من بحثا به مجاری جکر لسر Kendisine نویساوی oy vermek için جهپه او کسیم کو دخوازن دنگ خواه بدن جهپه جبوان هنک عالی هنه هنک دنگ در هنه کو گارانتی دخوازن جهپه جی دخوازن گارانتی بده وان اگر هن راستیه بگرن problemleri ده جواکی ده önünde adım atmaları دواره چاره سرکرنا وان پرسکره کنده چه عجیبون غریبون نینه که مروف گابا و جبو چاره سرکرنا وان پرسکره کن خمان جبو ام بکار بندنا و آشتی و آرامی ده بجین سیستم اکتی خواستن که ماف دیاسه بینگهین ده وره پرستن زۆر باشە بەرز پرۆفیسۆر سەراب یازج پرۆفیسۆرا دەستورا بنگەهین و جێگرا سەرۆکا پارتیا پاشەڕۆژێ ژە ئەنقەرێ شوەیەکی ڕاستەخۆت گەلمان بووی گەلێکی سوپاس